Bi rastî ev hilbijartin ji bo hemû miletê bi dest ji bêjime te muhim in, giring in. Hinî alê Erdogan de yanî hem hêrişî têne ser me, hem ser hevalên me çiya de, hem ser Şingalê, ser tevahî miletê bin dest mişkî jî miletê yanî ji bêjime te hêrişî wî ebeden jî yanî heta nihankê çi dewletê û çi tiştî nî wekî bêjê gor serê xwe dimeşî. Yanî yeka van hilbijartina de Erdogan bin ket yanî her miletek yanî ji bêjim me te wê azad bî. Weke vokê firê û azad bî. Ne tenê miletê me kî însan bî biçe dengê xwe bide gele baş e dengê xwe bide ne xwe. Yanî ji bêjim me te yanî çend hemû zanin Hizbê Erdogan hizbekî faşil e, faşîst e. Yanî ebeden jî bêjim me te însanekî zilmê bike, zilmdar bî yanî fêdeka tu însanî jî ne heta fêda şe'bê wî jî nîne. Yanî fêda şe'bê wî jî wî nîne ke zilmê bike. Yanî van hêrişê tîne ser van zarokê dikujê yanî van ev ev însanê ber welatê xwe disekinin, ber dijminê xwe disekinin yanî rel çê di wan dixê hem topa bi teyarê xwe bi her tiştê xwe yanî ez bêjim me te aboriya a Tirka kêm kire hinçkî şer miqabilî gelê bin dest dike. Bi rastî hikûmeta Erdogan ji bo şe'bê xwe yanî bêjim me te tu tişt ne ji xwe re kir û ne ji şe'bê xwe re û ne ji dewleta xwe re. Yanî tiştê kirî jî xesar xwe kir, xesar şe'bê xwe kir. Yanî here Tirka binêre bi hezara zarok bê bê xwarinin nivin bi şêv. Yanî bi hezara yanî zarok hinine yanî dayik hinine pîr hinine yanî nikarin xwe re rehetî tiştekî bikin. Yanî hemû ji çi hemû ji wî ewa a hikûmetê ye. Hemû ji wê zilma hikûmetê tê. Yanî her tişt ji wê zilmê tê, ji wê neheqiyê tê ser miletê bindest yanî şabê wî yanî birçî ye. Şabê wî teabî ye, şabê wî yanî nikarê tiştekî ke. Yanî çima ev hemû sebeb Erdogan bû. Hemû sebeb ji ber ew ser hukm bû. Ez bêjim me te heke bi ser keft yanî ez bêjim ew Tirka ye ev der Iraq e ez Êzidî me çay Şingalê me ez karim bêjim me te yanî ez nikarim bêjim ez Êzidî me jî. Lê hema heke bikeft ez ê bi serbilindî bêjim ez Êzidî me. Ji ber ku heke min got Êzidî me heke ew ser hukm bê wê teyara rake ser Şingalê. Wê teyar û teng û topê xwe yê te ser Şingalê. Ji ber ku însanekî got ez Êzidî me. Çima ji ber me esabet ke bindest miletekî bindest xwe biparêzê. Ji ber vê kê yanî bi rastî jî gel ebeden jî eke Erdogan bikeve ser hukm yanî dîsa wekî dibêjime te ser herba xwe bê ser tiştê xwe bê ser tiştê xwe berdewam bibê bi rastî jî hema kêm mabû Tirka xerab jî bibê. Yanî ev jî tê de hebû. Yanî hem alê wê siyasî kêm mabû, hem alê aborî kêm mabû, hem alê herbê kêm mabû yanî bi hezara Cunûdê wî hatine kuştin. Heme belaşûz û sebebên ji me te miqabilî miletekî xwe biparêzê ev şer heme çêdikir. Yanî ne tiştekî ewî jî bû. Bi rastî jî em dengê xwe bidin xwe em ê her tiştê xwe qezenc bikin ev yek. Û hat di wê bangawaziya min ji her însanekî hine dengê xwe bida xwe ne bide însanekî dî. Meselen însanê ê me re faşil bê pîs bê çi de em dengê xwe bidin nîtê. Baş e niha Erdogan em heme zanin çi bi serê me kir û çawa kir. Baş e 38 tilê wî tê de nebû. Yanî her tiştî wî tê de hebû. Em zanin çawa bû. Yanî bangawaziya min ji her însanekî hine çi kurd bê û çi êzîdî bê û çi ereb bê û çi mesîh bê yanî dengê xwe bide xwe. Ji xwe re xwe bişixulê, ji xwe re kar bike. Min ben hinekê ke ez reîsê hepsikê bim heke hevalê min tê de hebê tê hevalê xwe berdan. Wî jî hevalê xwe berdan. Daîş hevalê wî bû. Ew însanê di ber dayîn hemû faşil bûn wekî wî loma berdan. Ev mesele bû. Ji ber vê yekê mesela her însanekî Ê weka xwe beride, wî jî weka xwe berdan. Ew ew DAIŞ bû loma ew DAIŞ ber jî dan. Bi rastî jî ev siyasetê Erdogan ê hêspî ê nêv miletê me de dem meşandin jî ê bi rastî jî ne tu siyaset e. Û miletê me jî re de pê wê siyasetê bengewaziya min ji her însanekî re ne ne de pê siyasetê tirk e. Yanî tu bê tarîxê de yanî tirka çi tiştî baş ji çi miletê re nekire. Feqet çi ji şexsiya xwe re dike. Şabê xwe re jî nake, ji dewleta xwe re jî nake. Feqet ji şexsiya xwe re dike. Me Îtaliyê bangawaziya me ji her însanekî hine dengê xwe bide xwe. Destpêkê navê min Şervan Êzidxan e. Em xêrhatina qinatê we dikin heke hûn li vir hazir bûne. Bi rastî ji ber îro ku rewşa a Şingal em tê de ev yanî bijin vî esbuî de hin mal ji iqlîmê Kurdistanê vegeriyane jî. Ev rastî jî ji bona me civaka Êzidî tiştekî herî baş e heke gelê me Êzidî îro xwe li axa Şingal de. Xwe bi cî bikin, xwedî di axa Şingal derkevin, îro karibin vê civakê ew bikin. Bi rastî jî em vî tiştî weke civaka Êzidî vî tiştî baş dibînin. Ji ber ku ji 2014 û heta roja me îro jî ê tehde û zilm û nexweşî vê civakê kirî û ev civak li ber qetilama fermana derbas kirî jî ji xwe gelê me Êzidî li kempa jî vî tiştî zanê ew însanê ku axa Şingalê hêrayîn Ha niha îro zilmê zorê li kampa de li gelê me yê zî dikin nahêlin vegerine ser axa xwe, ser ciyê xwe, ser warê xwe. Ji bona wê jî zanin heke gelê me yê zidî vegeriya ser axa xwe wê rastiya ku mala Barzanî kirî ji dîrokê heta roja îro wê bête xweyakirin. Û niha jî li axa Şingalê de hatiye xweyakirin. Ji bona wê jî îro mala Barzanî jî destekî dê aliyê dewleta Tirk, mîta Tirk Nahêlin civaka Êzidî ciyê xwe tê de bigirin. Ji ber bûyerê Şingalê hatine qewimandin jî ji aliyê îsa aliyê Eqlîmê Kurdistanê me vê em vê ticara yanî weke civaka Êzidî em xwe nexapînin û vê bibînin. Ji ber niha yanî entîxaba de entîxabê yanî Tirkiya de ji ber 14 gulanê entîxaba ev rastî jî ev girêdanekî wan e. Mala Barzanî re li hemû heceta dixwazin Êrîşî gerîla dikin, êrîşî xelkê sivîl dikin, êrîşî Şingalê dikin, êrîşî Zap, ava Metîna, Metîna ava Şîn yanî êrîşî van dera dikin ji ber karibin hema di rastiya wan neyê diyarkirin li her milî de dixwazin van civaka taybet civaka Êzidî dûra civaka me dijî civaka Kurd jî dixwazin li van mila de tine bikin. Lê hema em li vê derê dibêjin ji ber ew bûyera Şingal de jî hatî çêkirin ji ber civaka me Êzidî jî nava Şingal de bi rastî jî hîçka me xwe dîtiye em û yanî bi rastî jî em û bisilmanê Şingal em nêv yek de ne. Yekî ji me zirarek negihandiye yek. Yekî ji me tehdekî li yekî nekiriye. Lê feqet ev jî destê dijmin bû dixwest tevliheviyê derêxê. Şingal yanî bike weke çawa dewlet dîn û ol û Qewmiya û jêk cida dike dixwestin îsa dîn jêk cida bikin tev tiştekî wisa derêxin hima civaka êzidî û bisilmanên li vir de yek û dî bikujin. Na ev ne tiştekî rast e. 74 ferman hatine serê vê civakê bi navê îslametiyê. Em vê derê zelal bikin. Em navê îslametiyê de heta roja me îro me bisilman giştî nedayîne ber û me negotiye bisilmana êrîşî me kiriye. Heta roja me îro bavê me, dayikê me, xwişkê me, zarokê me ev tişt neaniye ser ziman û nenirxandiye jî. Em vê ji bîr nekin. Bila Gelê me jî bizanibê û bila gelê Kurd jî bizanibê. Îro ew melehê digot li kampa de li başûrê Kurdistanê çawa dihatine defeandin, tişt bi dînê Êzidiya digotin û ji Êzidiya re digotin, ji bavê Cawîş re digotin, ji bavê Şêx re dixwaz digotin. Hêviya me jî ji bavê Şêx û bavê Çawîş e li hemberî wan re bibê. Îro civaka Êzidî heke em bêjin bavekî Êzidiya heye ya mîrekî Êzidiya heye van tişta bibîne û xwe bêdeng jî bike, wê demê jî ev rastî jî em xwe ser vê bêdeng nakin. Çi jî divê bila bibê. Ev rastî jî yanî kê Şingal parastiye? Kê xwîna xwe li axa Şingalê de daye? Kê Şingal gihandiye vê rojê zarokê Êzidiyan e? Heta roja me îro jî zarokê Êzidiya li ser vê te'va van şehîda tekoşînê li hemberî her dijminî dikin êrîşeka bête ser Şingal. Ev rastî jî bi bangewaziya me heye ji gelê me re û gelê Kurd û Ereb re jî vî tiştî bibînin. Yanî em te'dê li însanekî nakin, em ne te'dê li dînekî dikin, ne qewmiyekê dikin. Hêviya me jî heye ew te'dê dînê Êzidiyan nekin, qewmiya Êzidiyan nekin. Çawa pîlan kiribûn hêrîşî li Kemba de, Kembê Başûr de êrîşî ser civaka me Êzidî bikin, ev bê hiceta Tirkiya û mala Barzanî derê xistî, berê milet û wan bine yek. Lê feqet ev pîlana mala Barzanî ji ser neket bila vê bizanibê. Çendî li wê derê civaka me Êzidî tine bikin, çendî rê lê bigirin, li vê derê Daha zêdetir em ê xwe xurt bikin, daha zêdetir em ê hêzê xwe bidin avakirin, daha zêdetir em ê dayik û xwişkê xwe rêxistin bikin, perwerde bikin. Îro civaka Êzidî ne civaka beriya. Civakeka ya rastî jî civakeka gozaniya heta ji dîrokê heta niha kê xayintî kiriye, kê ev civaka qetilama re derbas kiriye, li hemberî vê ti caran xwe bêdeng nakin û serî da nayînin. Întîxabê li vê demê de bêne kirin, bi rastî jî taybet Em bêjin taybet ji her gelekî bindest re û taybet gelê Kurd û civaka Êzidî re ev întîxab jî bi rastî jî tiştekî baş in. Çawa tiştekî baş in? Ji ber ku heke îro partiya me ya kesk giha serkeftinê zilm û zora Erdoganê dikir li hemberî her gelekî, her miletekî, her dînekî, her qewmiyekê, her civakekê ev rastî jî wê têk biçe. Ev rastî jî yanî weke civaka Êzidî em dixwazin Partiya Kesk bi ser bikeve. Li 14 Gulanê întîxab in. Ev rastî jî bangewaziya me ji gelê Kurd ê li wir. Ê li wê derê dimîne. Ê dî jî bangewaziya me jê re heye îro xwedî lê derkevin, îro karibin vê zilma Erdogan dike li her derê vê zilmê û vê zorê bêxin û tune bikin û bi îrada bes tiştekî dî li vir de heye. Îro yanî ez bêjim heta berî 14 gulanên niha Tirkiye em vê derê bidine diyarkirin ji ber ku tiştin heye însan rastî bipeyivê. Niha Tirkiye çi dike? Tirkiye dixwaze bi fêlbasiyê xwe, bi sixtê xwe, bi şêwazê her şêwazekî kete pêşiyê, bi êrîşa her tiştî jî dixwaze ev rastî îsa bi zilm û zorê bi ser bikeve. Bangewaziya me civaka me re jî heye vî tiştî bibîne û ji kerê Kurd re jî heye. Îro xwedî derketina wan, xwedî derketina her axikê, her netewekê, her olekê.